Sînor di nava Kurdistanê de hene. Lê Kurdistan yek welat e, Kurd jî yek milet e. Nuqte. Yanî gotûbêj ser vê meselê çênabe. Sînorên di navbera Kurdan de nebûne sedem ku pêwendiyên wan li gel hev nemînin. Rast e, nakokiyên siyasî hene lê berjewendiya niştimanî ya Kurdan wan digihîne hev. Bê îtîfaqiya Kurdan mixabin ew ji hev perçe kirine. Binêrin, berî 330 salî Ehmedê Xanî di Mem û Zîna xwe de çi gotiye? Ger dê hebûya me îtîfaqek, vêkra bikira me înqiyadek. Rûm û Ereb û Ecem temamî, hemûyan ji me re dikir xulamî. Tekmîl dikir me dîn û dewlet, tehsîl dikir me îlm û hikmet. Em ji Bakur û Rojavayê Kurdistanê re çi dibêjin? Dibêjin binxet û serxet, ji ber xeta trênê. Mijara vê raporta me ku hûn ê li ser ekranê bibînin ku Şewket Herkî li Mereşê li Bakurê Kurdistanê amade kiriye, nimûneyek e ji vê dîrokê. Zewaca Silêmanê ji Mereşê û Şah Raza ji Efrînê ku tevî çar zarokên xwe piştî erdhejê li navçeya Pazarcikê hewl didin ji nû ve dest bi jiyaneke nû bikin.